Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran, wek wî nizanin ku ev bername rojane radbîtin mêvandariya kesanekî yan em bijîn çend kesan a. Bo yekê li vêrê giftogoyek bête kirin li ser babetekê ku ew babeteyê girêdayî bîtin bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê yan jî babet babetê rojê bîtin. Bo pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştêvî ev rû kem rabûyne mêvandariya mamosta û diktora zor berêz Diktore Havîn Hacî Elî, taybetmenda nojdariya xêzanî. An heya Xwedê babetê me ye ev rû ke dê nojdariya xêzanî bît. Nojdariya xêzanî çi ye? Çawa dê nojdarê xêzanê hebîtin? Xêzanê çawa dê nojdarê xwe hebîtin? Çawa dê em wekeyn yan em bêjîn komalgeh dê weketin ku fêrî wê çendê bîtin ya fer bîtin gelek bi giringî bînîtin ku herê kêş me divêtin nava xêzanê xwe nava xêzana xwe de diktorê xêzanî hebîtin bo yekê zî bi zî haydarî ê ku dibin zî bi zî çavdêriya saxlemiya wî bête kirin. Heman dem de dê behsê sîstemê nojdariya xêzanî hête kirin ka ev sîsteme Çiye û çawa li Kurdistanê jî ev rûke ew tête bi rêve birin û me çawa nojdarên taybetmendên xêzanî hene? Ev pisyare û çendîn pisyarên dî yên wekî va anahiya Xwedê ev rûke dê ji Diktore Havînê hêne kirin. Hînên berêz û xweştivî jî şêne bi rêya wan jimara ewên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin û rastewxwe û her pirsiyareka we hebî sebaret babetî Anehiya Xwedê dîgehîne diktoreyê. Lê hîviya min şeweyên berêz ew e, her berêzek û bînerekê peywendiyê bi me diket bila ji babetî dernekevît bo wekê pitir xizmeta bernameyê bête kirin û pitira pêzanîna bo me û hewe bêne şilovekirin. Diktore Havîn destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû kebû êvara badîna. Memnûn xêrendar bîn spas. Zor zor spas. Diktor heker em pênaseyekê bideyne ser nojdarê xêzanî. Me gotî taybetmenda nojdariya xêzanî. Gelek kes hene dibîjin taybetmendê nexweşiyên mêşkî, yên demara, yên niştegeriyê, yên ciwankariyê û heta dîmayê bes nexweşiyên xêzanî belku di nav me de ya nî jî bîtin ev tişte hindê em bêjîn wext ser ve neçûbît weker cenabê te bi me pênaseyekê jî bide de ser dê çi bê ji te vê taybetmendiyê? Taybetmendiya nexweşiya xêzanî pêk tê bi çareseriya nexweşiyê, parastina Mirovê ji nexweşiya digel çareseriya berdewam ku nexweş neête pê îhmalkirin. Îhmalkirin. Belê. Diktora yanî em bêjîn nojdarê xêzanî ew e wê ku vê gavê cenabê te behs jê kirî ku berdewam yê girêdayî bîtin bi xêzanekê ve, xêzanek bîtin çi tûşî nexweşiya bîtin yan jî tûş nebî çimku ne meelîm e em bêjîn Hemî cara tûşî nexweşiyê nebît. Êca li vêrê pisyar ew e, hemî xêzan, hemî xêzan pêdivî bi nojdarê xwe yê xêzanî ne? Belê, nojdariya xêzanî pêk tê çareseriya mêm yanî hemî ew kesê di xêzanê de. Belê. Çimkî ne şert e ku nexweşiya diyar bit ya aşkera bit li mirovî. Belê nûjdarê xêzanê vê ti kontak di digel xêzanê hebitin, vê ti heta hedekî îlaqet hindek îctîmaîye hebin, hevalînî de yek digel wa hebitin, bisteyek digel wa hebitin ku herî kêf şit arîşt xwe an gazindeyê xwe bo wî nûjdarî bêştin. Zor e yanî vêrê cenabê te behsê wê çendî diketin ku vêtin nûjdar gelekî girêdayî bîtin bi xêzanê ve yanî ne şert e îlla ku Dema nesaxiyê de nexweşiyê de nûjdar qest ke. Çenda ferek ku nûjdarî berdewam ji bilî ku rojekê ku ew pêdivî bi nûjdarî bin yan em bijîn ku rojekê nexweşeke di malê de di nava xêzanê de hebî çenda ferek ku nûjdarî berdewam em bêjîn elaqat peywendî digel xêzanê hebin bo yekê lêknêzîbûnek çêbî dil firehiyeka pitir çêbîtin gelê. Rastî li parêzgeha me an li heta Iraqê hemiye hêjta ew peywendî ne çêbûne ku nûjdarê xêzanî bi şet xêzanî de û ev bisteye û ev hevalniye çê bidin. Berê me senteret xêzaniyê teyn nexweş qesta sentera diketin. Her nûjdarek xêzanê hemiyê niyastin. Faîleke xasa hey navit xêzanê hemiyê tê de her Endamekî xêzanê ka emrê wî çend e, ka melumat ka wezîfa wî çi ye, ka çi kar diketin, ka çi êş hene. Hege nexweşiyeka giran hebit an êşeka muzmin hebitin. Belê. Û digel seredana wî bo nexweşxanê ke nûjdarê xwe yê xêzanî dibîntin, pêzanînit nî têne rêkordkirin, têne nivîsîn. Bo wekî gelek cara mirov dê çite dixtorê vê çîroka xwe ji serî heta di mohekê bêjtin. Piştî heyvekê dê çi dê careka dî vê temiyê bêjin. Dubareke, ne şert e hindek tişta ji bîr key. Belê, belê nûjdarê xêzanî ew dê bîra te bîntin. Dibişte te ev mişkîle hebû neqla dîte ya gotiye me gelek ca dê nexweş bişte me belê rast e. Ev e giringiya nexweşî nûjdarên xêzanî ye. Zor can e. Diktore belku şimêje nebîtin nûjdariya xêzanî hatiye di nava civakê me de û em behsê bajêrê xwe bikin parêzgeha Dihukê devera Badînan. Kengî em bijîn ev taybetmendiye li dev me peyda bûye? Belê. Senterê Îkê li Dihukê hatiye damezrandin 2007 ê. Belê. Belê hêjta me nûjdar di xêzanî nebûn. Belê 2009 ê dest pê kirin her sal çend nûjdarekên xêzanî li Kulîja Dihukê hatine texrîckirin û li nûke li parêzgeha Dihukê şol dikin. Ev e me em bijîn parêzgeha Dihukê. Bes em bêjîn vê gavê çawa bermişe bûyne. Heke tu sehke nûjdarê em bêjîn yê didana û heta dîmayê. Hemî nûjdarê diyê taybetmend belku gelekên heyîn. Bes boçî heta vê gavê nûjdarên xêsanî bi tiblên destan e yanî belku babeteke gelekî kêm bîtin ev kesane gelek kêm diyar bin. Xelk her nezanît nûjdarê xêzanî em bêjîn çi ye wisa pênase diristahî negehiştbîte xelkî, xelkî hind îstîfade lê nekiribît. Eger çi ye ku heta vê gavê wisa nûjdariya xêzanî ya kêm ev em bêjîn babet e. Rastî wekî te pê amaje kirî ku hêjta pênasîneka baş bo nûjdarê xêzanî nehatiye danan. Ya duwê ji ber ev qeyrana aborî wekî cenabê te dizantin. Ya diyar bû ku 2015 serê 2015 dê çar merakizê di famîlê Duhokê parêzgeha Duhokê êne danan. Û nûjdar jî hatine dabaşkirin. Belê ji ber vê qeyranê hind îmkaniyat nebûn ku em erkê xwe dirist bikeyin. Vê em bêjîn kartêkirin ser hewe jî kir. Bes diktore em bêjîn heta hebûna çara jî me hind nûjdarê taybetmend heye ku li va merakiza, li va bingehên saxlemiyê, va bingehên ku taybet bi xêzanê ve em bêjîn bêne duristkirin me dê hind nûjdar hebin ku li va bingeha kar bikin. Rastî jimara nûjdarên xêzanî geleka kêm e li parêzgeha Dihokê. Ne dîf ew aste ye ev ê her salane wekî dîrasat vedibin. Erkê tendê jî ku ez dibînim yanî gelek îmtiyazat me nînin. Em bêjîn nûjdarên taybetmendîn dî belku gelek cara hizir ken pare pitir dê pê vehêt û destpêk û dîmayêka jî em bêjîn hemî kes hizira wê çendê diketin ku heker jiyan pê ve nehêt madê ez boçî kar kem yanî tu bêjî ev e egerekê serekî bîtin ku gencên me xwênkarê me dema çîte Kolîjê em bêjîn çî te kolîja topka em me ev nave lê dana em bêjîn ku xwe bêxte vî beşî da beşê nûjdariya xêzanî tu bêjî ev e bîte egerekê serekî. Gelek eger teyên êk ji wa şûlê nûjdarê xêzanî gelek ji nûjdarê dî zehmettir e. Îhtîkak pitir bi nisaxiya hey rojane vêtin çine sîh 40 heta 50 nexweşa li spêdê dewameka Yani ke bije rojane bit li îstîşariyê birêntin. Beynema îxtisasê dî ev îhtîkake wisa berdewam gel nexweşi nîne. Yani hisêb ke bêhnvedanek nîne ewî nûjdarî. Ev e êk êk ji ewan sebaba ye gele nûjdar ez dibînim naên ya duwê jî îmtiyazat heta nûke nehatiye danan bo nûjdarê xêzanî. Belê. Yani wekû çi îmtiyazat diktor evêt bo nûjdarê xêzanê hebîtin? Îmtiyazat madî, manewî vê dibêne danan. Bo nûjdarê xêzanê. Belê. Bes doktora yanî tu bêjî sereray em bêjîn kêmiyê. Me vê gavê li Dihokê çend hene? Ez dibêjim 15 nabine 20. Belê. Belê. Bajarekê wisa mezin li Dihokê 15 heta 20 e. Tu bêjî ev em bêjîn ji lawaziya kertê saxlemiyê ji lawaziya wezareta saxlemiyê bît ku heta vê gavê li bajarekê wekî Dihokê 19 bin, 15 bin, 20 bin tê neperîtin. Yanî hemî bo wê çendê zivrîtin ku ew îmtiyazatên bo nojdar bi giştî hebin bo cenabê hewe nebîtin. Belê. Nexêr, ser zivra me ser ev qeyrana aborî ji ber Yanî heger ev qeyrane neba, tu bêjî vê gavê çareseriya vê kêşê me heba. Yanî me vê gavê ev bingehên ku 2014 bû aş min ve ku wezîrê saxlemiyê gotî vê bêne vekirin li bajêrê Dihokê çar. Yanî heger ev qeyran neba heba bes her çi nebî bila êk veba êk. Yan ew êk ez barê me me êkê hey jî. Bila pitir aktîv bibaya. Belê. Ez bijime te nûkeyê bûne çar merkez li parêzgeha Dihokê û 2014 careka dî ez bijim. Gelek zehmet e tu nûke kar bikey. Ji ber ev xelkên aware nûjdariya xêzanî nûke dê çawa bi kar êtin. Dê ruqeyeka cografî ête tehdîd kirin. Dê nav wan xêzana meshek ête kirin û nav wan xêzana hemî êne rekord kirin. Erê Ev ew minteqe nûke senter vebûn jî ew merakizet familî ev tiştê hatiye kirin. Bes evê aware evê hatî kirêdare şiqekê ve heykelî ve tu zanî dî wez'ê nûke. Erê ew neşêt bêta zivrandin. Wekî tê te merkezê min ez bêjimê te faîl nîne. Dibîşte ez aware me diçime kîrê. Ne meqûl e ji fireke me xesta azadî ev qiyameta û ev lûdê ser. Dê zivrên mecbûr bîn dê şûlê xwe keyn. Ji ber yanî hesêb ke heke dihuk du melyon bin tu zanî kê dibîne çar melyon an sê melyon û nîv. Rast. Gelek tiştekî zehmet e tu xelkî hemiye bizivrînî. Dirist e doktora bes yanî em bêjîn heker li dîf vê sîstemî bît evê ku cenabê te bi hicê diketin gerekeka wekî vê gerekê ku vê gavê badî nasad lê heye em bêjîn bila 500 mal lê hebin bingehekê saxlemiyê xêzanî bête danan bo wa 500 mala yanî dem dê hêt xwe Ez dê mala xwe li vêrê bar kem, kesanekê dî dê hête vêrê. Yanî wî haletî vêtin ew jî bête dev hewa yan em bijîn heker sotfa wisa ne sax û vêtin ew jî wekî awarekê bête hesêbkirin vê ku vê gavê cenabê te behs jê kirî. Yan çin ku yê li vêrê vê çi digel bît heta bizanî filan kes yê li vê gerekê akincî bûye. Nuke ev senterê zanist evê Badînan Sat Tabi'ê tabi'ê nefsê mintaqê. 1500 xêzan wekî ez zanim tabi'ê wan ne. Heke êk hat kirêdar û xanî xwe bar kir ew îhtiyadî re di reqemê fayla xwe teslîm ketin û evênî dê teşînê. Ev e ferq e. An êkî xanî xwe firot û dê ji mintaqê çitin û dê reqemê fayla xwe teslîm ketin û dê êkî dê teşînê. Belê. Bes yê ti aware tu neşê bo hemiya fayla vekê. Ev rikeyê li vêrê sibahiyê li heykelekê dî di sibahî çine ser tu zanî neqil kene mixeyema an dê zivirine cihet xwe. Ez dibêjim geleka zehmet e. Geleka zehmet dirist e. Te demekî yê li vî bingehî şûl kirî, evê ku em bêjin ku yê vê gavê badînan sa dijî ser bi wî bingehî ve evê li ser cada giştî. Di vî bingehî de diktore berî ku ev wez'e bêtin te yê li vêrê kar kirî we ya ne? Belê. Berî ku ev rewşa vê gavê çêbîtin, xelkê vêrê çawa teqebila vî bingehî kir? Xelk çendê pê keyfxweş bû? Xelk çawa qesta hewet kir ku bêjtin ev bingehe xweştirîn bingeh e yan ev bingehe nojdarê di giştiyê tê de heye yan ev bingehe çareseriyeka giştiya tê de heye dema ez tême vî bingehî hewce nake bêjte min here sûnerekê li filan erdî bigire, tîşkekê li filan erdî bigire, Nizanim em bêjîn her eşîeka dî li cihekê dî bigire. Yanî çend ev tişte hemî tê de hene ku xelk hind zehmet nekevîtin bişte gelek ciha. Bele. Demê min lê kar kirî ez dibêjim du sala an pitir razîbûneke baş me dît ji xelkê me gelekî pê razî bû. Şikilekê can hatine rê kopê kirin wekî te diyar kirî nisax êk êket hatin têgehişt bûn. Herekî wextê xwe dibir. Bistehiyeka zêde digel me doktora hebû. Gelek car dihatin heta mişkilat xwe yê dixêzanî yê nefsî yanî çi mişkilek heba yanî wekî bistiyayiyekê an hevalîniyekê navbeyna me de û xelkê minteqê çebû. Gelek ji wan me bi nava dizanîn. Yanî dê hemahîn ê ku dinyasin yanî vî destodarî dê nojdar xelkê gereka xwe dê nyasê hema bête wêrê dê zanît ev e filan e Filan rojê hatbû ev nexweşiya lê ev ekîd sîstemeke gelekî pêşkeftiye li welata. Welatên ku cenabê te qest kiriye em bêjîn serbor lê dîtîn yan em bêjîn çûye wa welata ku hindek nêrînên nîtir bû peyda bin. Çawa giringî daye vî kertî diktore? Li bijme te em li Almanya min a dîtî sîstemekê gelekî pirêk û pêk e. Û min gote te ji li nî êk dewleta ewlî pêkirî Emrîka bû. Ev sê sal e an pitir e nûjdariya xêzanî. Ne şert e merkezekê gelekê mutetewir bit an hemî tişt lê bin. Çimkî nûjdarê xêzanî îhtîmala mihtacî hemî tişane bidin. Pêtiviya hindek tişt besît semaekê, cihazekî zextê, hindek cihaz fehsa nisaxê wekî cihazê guha, muxtebereka besît. Ji ber gele nexweşiyê teyên di êyetê çareserkirin bê tu mihtac bî gelek fihusata an îhalekê bixiste azadiyê. Eva nûke me heke. Û li wêrê wekî dibêjim gelek tişekê tertîp kiribû. Ez bînim li vê geleka zehmet e ke nexweş telefona dixtorî biketin û dixtor bêjite sê roj dî were çimkî êşa te ya sivik e û dê nexweş îtîmada ser xwe ke du sê roja ew tişt îrşadata dixtorê wî dibêjite û piştî sê roja an du roja ka çend gotiyê dişinî ka çite dixtorê xwe. Piçekê li vêrê dikme dibêjim zehmet e. Eger em şevê nisax bîn Tê divêt xwe bigehîn. Dirist e doktor. Te li vêrê jiyê kar kirî û tu çiya welatekî pêşkeftî wekû Almanya te li wêrê jiya dîtî. Baş e li vêrê dema her kesane têlefona hewe diket. Hewe her çi nebîtin li destpêkê têlefon heye ku heta xelk têlefona hewe bike. Dê êk ser gel doktorî axivît yan dê gel pirizgehê axivît? Nexêr êkê şehrezayê li pirizgehê. Pirizgehê. Belê e. Dê telefonê ketin, dê navê xwe detin, dê nexweşiya xwe vê diyar ket bû. Bû ewî kesê telefonê gel te. Ez dê em an ez dê telefonê kem Feratan dibîjim ev doxtore min divêtin kayê mewcûd e an ne û ev ê pirizgehê dê caba wî det û dibîjte saet hinde were. Dê tehdîd ket wextê wî. Il dev hewe. Belê ev Il vêrî. senterê belê e. Bes xelk çawa em bijîn teqebila vê çendî dike cenabê te gotî belku li welatekê pêşkevtî wekû Almanya nojdar bêjtin sê rojê dî were û tehemila nexweşiya xwe bike û em bijîn hindek rênma bû bêjîtin ku li ser biçîtin. Hîn heker bêjine kesanekî sê rojê dî were û eva rênma li ser xwe cê bi cê bike tu bêjî redfi'la wî çi bîtin û ew heker çi nebîjî çi redfi'l nebin tu bêjî kesanek hebîtin li def me sê roja xwe bigirîn Heta têtin çareseriyê xwe dike. Çimku sê rojan e şert e çareser bibîtin ew xwe. Yan em jîn çend hikmet li pişt wê çendê ye ku biştî sê roja nehê da çareser bibîtin. Bele. Xelkê vê minteqê ez ê her careke wê zivrim ji ber Zor caran manê vêrê te karê kirî. Belê e. Û ji ber şimêjê ev e 2007 heta 2015 ev e fetreka dirêj e xelkekî wê têgihiştîn. Heta radekê têdigihiştin. Wekî em gelek ca da mihtacî daên me divê taybetmendekê nexweşxana azadî bibînîn. Carekê da çend cara di wê de hez kin em çareseriya wan bikin. Dabînin ku da çine wêrê da em hindek dermana an hinde îlaca deyne an îrşadata da çin li wêrê nefsê tiştî ye. Carekê du wa sêya wisa piştî hingê piştrastiyek bo çêbû ku ev e jî nûjdarê xêzanî tiştê xizmeteka baş bo biketin. Vêca wextê bawerî çê dibiten, pitir guhdarî çê dibiten, pitir pêgirî lê kirin. Bawerî dê çawa çê bî doktora? Yanî bawerî dê pendê çê bît ku kesanek telefona nojdarî biketin heger ew neşît biçite wêrê nojdar jî bêt biçite wêrê yanî bêt biçite mala nesaxî ew êk yan jî em bêjin wekî cenabê te gotî hind xwe nêzîkî êk û du bikin ku heta Nehêniyên xwe yanî ku ew hindek tiştên heye gelek cara dimîne dilê mirovî de mirov nizanî dê bo kesê bijît bes heker nojdarê xêzanî hebîtin û gotina va tişta hemiya gotina va axiftinên giran ku nehêne em bêjîn belav kirin yanî tu nabînî ev e heman çareseriye jî û ev e lêknêzîkbûneka cidî ye ku herî kişme bi karê xwe dirist rabibîtin. Rast e. Nehêniyet her nexweşekî û her nûjdarekî, ez na behsê nûjdar me, nûjdarê xêzanî kem. Her dixtorekî an nûjdarekî ya sînd xwarî roja bawerna xwe rakirî ku çina bitin axivina nexweşî bi derê xîntin. Ev e keam, ev e serhemî nûjdar e, ne bes nûjdarê xêzanî. Nûjdarê xêzanî ji wekî wa hemiya ya sînd xwarî û ez bijme te baweriyek hebû digel nexweşa. Gelek daên nexweş e û êkê digel. Nexweşî da çareser kein ev biraderê digel da ew êten gozindêt xwe bo me bêjtin. Yanî gozindêt xêzanî jî bo me digotin ne bes nisaxî. Yanî hez kirin em çareseriya an şîretekî li wa bikein. Rêkekê bo bînin. Rêkekê bo bînin an an hema baxivin. Yanî derken hez ken baxivin û cara te gotî kesî ne bo bêjin. An kesê baweriyê nîne bo bêjtin bes eger nojdarê xêzanî hebîtin em bêjîn dê tiştê xwe bêjîtin û dê bar sivikek jî ser wî çêbît dê derûnê wî yê saxlemtir bîtin. Diktore di va bingehên evên ku te dîtîn li ji derve û vêrî. Vêtin nûjdarêt hemî taybetmend nimûneyê derûnî tê de bîtin, yê dil û hinava tê de bîtin, yê guh û gewrî û heta dîmayê tê de bîtin, yanî yê pîstî tê de bîtin û heta dîmayê yan jî em bêjîn vêtin êk diktor va îxtîsasa xireka bi zanîtin. Belê. Nûjdarê xêzanî vêt evan hemî babetayê şehreza bi tê de. Nisax bitin yê pîstî bitin, yê guhî bitin, yê derûnî bitin, yê nexweşiyê afretan û zarokbûna bitin. Hemî babetayê bo zarokî nexweşiyê zarokî bit ev nûjdareyê şehreza bit bo hemî va babeta. Di va babeta xereka de bo yekem bijîn karekê dirusttir biketin. Cenabê te behsê nexweşiya kir em bêjîn. Nexweşiyên jin û zarokbûnê diktor e ku ev em bêjîn babetekî gelekî giring e. Xêzan ku pê bête em bêjîn tertîpkirin, hindek binema bo xêzanê bêne danan, zarok hinde hebin, ev zaroke navbeyna vî emrî bo emrê dî hebin, yanî saxlemiya deykê çawa bête parastin, heman dem de aborê malê çawa bête ragirtin, yanî hîn çi kar dikin sebaret vî babetê, hîn çawa xwe nêzîkî Xêzanê dikin, jin û zalamî dikin ku bo yekê têbigehîtin, fikra wî berfirehtir lê bêt, teqebila va tişta biket ku îstîfadê wî tê de hebîtin û yê paşeroja zarokê wî jî tê de hebîtin. Rastî yanî heta radeyekê jimareka gelek geleka kêm ji nexweşa tên berî dest pê bikin tên pisyara ji me dikin. Ji me te not an pitir ji not sadê tên an yê dugiyanî ne. An ji du sê biçîkek tên heta şinîka em dest pê dikeyn. Bes ev tên ev cîlênî cihêlitnî tên rastî tên pisyar dikin bes li komelgehê me jinkî bi tenê têdin tu zanî zelam naêtin jinkî bi tenê têdin pisyarê xwe diketin. Bija ev jinka têd pisyar diketin mefrûda ewelen zelam digel bid da pêk ve wekî dibêjin gehne îtîfaqekê an qerarekê muşterek bitin ka dê. Guhil nojdarî bît yanî bizanîn ka nojdarî fi'len çi got, qenaet bû çê bîtin. Bes tu bînî diktore eveş çi ye yanî şerm diket zelam yan em bêjîn jinik şerm diket ku hema rî bi rî bête def nojdarê taybetmend û bêjîtin ez çi bikem berî zarok min hebin yan min zarokekî hey bûyê dahatî xwedî hez ketin ez çi bikem tu bêjî eveş şermê bît eveş çi bît Boçî hîn wekû nûjdarên xêzanî neşiyane evî kevlojankî li ser ew xelka em wî hawlatî rakin ewê ku pêtivî meselen ez mûyêdî û heta dîmayê boçî hîn neşiyane evê baweriyê bo xelkî çêken ku çimku heta vê gavê me behsê baweriyê dikir vêt bawerî hebît vêt nûjdarê xêzanî gelekî nêzîkî xêzanî bît bo yekê hemî esrarên xwe bijît ma ji vê esrartir Nîne ez bijim êk destê jinka xwe bigrîtin û bête dev hewe û bêjtin bo min bernameyekê bi darê jinka çawa zarok hebin. Yanî ev e tu nabînî teqsîriya hewe jî, qusîriya hewe jî, kêmxemiya hewe ku em bijîn hîn hin diristayî negehişt bine nav xêzanê de. Yan xêzan hinda girtiye nahêlîtin em bijîn dergeh vekirîbî pîn çine nav de. Xêzana me yanî hinda ez bar neke ya vekirî bitin ku hemî babeta Teqebilê biket. Teqebilê biketin ev ya ewlî. Ya duyê jî min gote te zelam gelek zehmet e heta têtin gel jinga xwe û em wî tê bigehînîn. Û heta radeyekê jî xelkê me em nizam yanî ew seqafet hêjta hindek anîne. Yanî dê ên bi hemle ihtimala 5-6 heyva şinîka pisyara bîdata hemlê dikin. Ez bîj dijam qusîrî şer dikaye. Belê. Diktore çend dab zehmet e heger êkî du, sê, çar zarok hebin şenî bête dev hebe bêjte we ka bo min bernameyekê bidarêjin yan hindek amojgariya bidene min û çend sanahîtir e heger êk destpêka jiyana hevjîniyê bîtin bête dev hebe bêjtin ka bo min bernameyekê bidarêjin rênma bidene min bo yekê ez li ser biçim her li vêrê dest pê bikem jiyanek zarokên em bêjîn tertîp hebin Yên saxlem hebin, yên jiyê wa gelêk em bêjîn ferqiyek tê de hebît bo yekê deyk jîn zehmet nekevî. Wekî me li destpêkê gotî aborê malê bête ragirtin, saxlemiya zarokî baştir bîtin. Kîj bo ev zehmetir e? Ew ê ku sê çarek hey paşê qesta we diket yan ew ê li destpêkê û şinî tev qesta hewe diketin? Ev ê li destpêkê û şinîka qesta me diket ew ekîd Têgihiştîtir e. Ji ber hindî serekiyê hatî gelek bi sanahî ye em dişên ewî tê bigehînîn. Û Bes ev ê sê çarek hey û şinî tê. Belê. Ew ekîdî wastiya ye hindî biçîkî teyên wê tê teqebilî dê teqebila programî ketin. Bes me programekî dî ye hey her li saxlemiyê wekî. Şinîka teqdîm dikin bo zewacê. Ke kiç û kur diçin fihûsat bo têne kirin. Têgihiştinek ez dibêjim lêrê denê ku bizanin ku zî çareser pisyara dixtorî bikin piştî zewacê û berî zarok hebin. Zor can e doktora em dihîne ve ser babetî lê me peywendiyek heye em de wergirîn. Elo êvar baş. Elo. Êvar baş. Ser çavê min kerem ke. Kak Karwan. Karwan Dûzkî ziman gela ye. Ser çavê min kak Karwan. Fermo bira. Xeyat namê wan we dikin. Zor zor supas. Kerem ke. Sebaret bernameyê we min hevalekî hey. Belê. Şevê xirê nanivîtin. Belê. Kak Karwan. Mesela wê çe merema wê çe projê nivîs bes kêm bes şevê xirê nivîstina wî nîne evet. Ez bawerê me em bêjîn bo çûna te yan em bêjîn pisyara te ya dûrî babetiye çinku Diktore Bihar ne diktora taybetmenda nexweşiyên derûnî ye belku diktora xêzanî ye. Zor zor supas bo te kak Karwan. Diktore me behsê wê çendî kir teqebil û em bijîn zîhatin qestkirin û zînehatin yan em bijîn gîrobûn. Ev bernameyê cenabê te behs kirî ku berî zewacê çendê mifadar bûye yanî ku berî zewacê bêjne gencî Korke kiçke vêtin hîn biçin fihûsatê xwe bikin xwe nêzîkî xwe nîşa diktorê taybetmend din berî zarokî berî em bêjîn pêngavên hosa bêne havêtin çendî mifadar e ev em bêjîn bername û ev programê. Ez dişêm bijim heta pitir ji 95 sedê heke pitir nebidin yê mifadar e çunkî li markirinê naête markirin heke wereqa nûjdarî nebidin. Fe Hemîdê çinenik Hemîdê fehsa ken û gelek me yê dîtîn jî ser îrşadat nûjdarî ke mişkileka heyt xêzana kiçkê de an kurkê de an xînetwana mutabiq nebe an mişkilek dê hebidin feradan thelesîmiyet xêzana herdûka bidin yê hatîne zivrandin û muamelet xwe temam nekirîne yê lê vebûyîn. Ke tê geştin ku ev tiştek bo misteqbelê wan e, bo zarok wan e dê xirab bide. Ê ve dê kartêkirinê em bêjîn li dahatê wan e. Belê. Doktora evêt ku hatîne devhewe yan evên ku bêne devhewe hîn varên ma bitenê sebaret danana bingeyekê baş bo xêzanê înana zaroka bi vî şêwey ew çendê mifadar e yanî her kesekê guhê xwe bide te varên ma ya li dîv biçîtin hîn çawa dahin yanî em bêjîn destpêka Zewacê ye. Belê. Ya ferel kengî em bêjîn kork û kiçik hizret wê çendê de bikin ku zarokek hebî destpêk e. Heger tu bi me wisa bi şilovekeyî li destpêk e em bêjîn çawa belkû gelek kes şerm dikin bêne defter bêjin de bes ev e bernameyekên baş re ekîd bîner dê hebîtin guhdariya jenabê te ket heger tu bi me bêjî destpêka jin înanê Çawa kork û kiçik hizre id înana zarokê êkê de bikin û heta dibîte du û sê û yan heger hizra pitirê hebîn. Ez dê careka dî dubare kem ku berî markirinê an berî zewacê Belê. gelek çêtir e her du xwe nîşa nûjdarî biden û hizret xwe bi hemî tişta bikin û qerarê xwe biden. Belê. Eger çêbû piştî dawa tê dikin û zewaca wan e. Me her senterê ez bawer im her merkezekî nûke li Dihokê program heye rêkxistina xêzanî û yê Jina dugiyan û Riayet el Hewamil û Bernamecê Tanzîm el Usre. Ev her du programe li hemî merakizê Duhokê tên û hemî kes dişên qesda wan bingeha bikin. Bes merema me pê çi ye diktora yanî heger tu bû me bêjî ka el destpêka kesanî korkî kiçikê divêtin zarok hebin piştî ev rênmayên hewe dayînê û qesda li jinê kirî û hemî sax û selamet bûy û dewa da xwe kirî lê piştî du heyv sê heyv li ser şehiyanê ve dibûrin ewî divêtin zarok hebin. Yanî ew di kengî de her du kiçik û kurik hizret wê çendî de bikin ku zarokê êkê bêtin û navbeyna zarokî bo zarokê duwê em bêjîn wê çend ferqî navbeynê de hebîtin. Zarokê û êkê heke çi arîşe nebin, çi arîşe nîne çi wextê bên lê înin. Belê navbeyna zarok û zarokî vê du sal çi nehebin da jinik. Bizivrite ser siheta xwe tewîz ketin ev ne heyvit biçîk dizikê wê de û çend neqs vîtamînat çend zehmetî. Du sal bi eqelî ne. Ev vê du sal bin. Yanî ev ji kêmî ye. Ev ji kêmî ye û û ew du sal jî ew in ev şîrê deta zarokê. Bo deykê jî ya baş e bo zarokê. Bo deykê baş e dizivirte ser siheta xwe û bo zarokê jî baş e ev deykê dişi çavdêriya wî ket dê têr şîrî de tê. Şîrê xwe dê de tê çimkî heke bo du giyan bije emrê biçikî şeş heyve piştî du sê heyva dê bêçare bitin an pênc heyva dê bişte neşêm şîrî bide me zarokî. Heta du mahêkê îhtîmala neşid gele çavê dêriya vî zarokî jî biketin. Dê dî jî êtin yanî gele zehmet ez bînim biçikê ji du salî kêmtir deyk her duka pêk ve birêve bet şêwazekê dirist. Şêwazekê dirist. Diktora cenabê te behsê şîrdanê kir. Şîrdana zarokî gelek ciha gelek cara em bijîn şaşeyên ragihandinê de behsê şîrdana siruştî tête kirin ku Deyk vêtin şîrê xwe bidete zarokî, bi wê yekê zarokekî saxlem bîtin, siheta zarokî ya parastî bîtin, zarokî paşerojeka baştir çinku em bêjîn dîvçûnên here dîmahiyê de ew jî derkeftiye ku heger zarok şîrê deyka xwe bixotin, em bêjîn hizirê wî jî gelek berfirehtir li tên û pitir teqebila tiştî dike ji bilî ku gelek jî dibêjin hestiyê wî em bêjîn bi hêst kevîtin. Şîrdana siruştî Deyk çend guhê xwe dete hewe ku şîrê xwe bidete zarokê. Gelek deyk hene em dê serberkê bêjîn dikşore çunku ev e bernameyek e. Gelek deyk hene divêtin ciwaniya xwe biparêzin. Divêtin em bêjîn heykelê wê ciwan bîtin. Nevêtin Piştî şîrî de de zarokî dibêjtin ez dê ne baş bim yanî tu zanî. Bes hîn wekû nojdar çend bêjne deykê şîrê te giringtir e li wê çendê ku tu hizir pê bikey heykelê te dê xeletî kevîtê an jî em bêjîn ev hizira ku deykê diketin heger şîrê xwe bide te zarokî dê ciwaniya xwe ta radeyekê ji dest detin. Tu bêjî ev tişte hebîtin di esil de. Ev tişteyê hey Ne di esil de, di komelgehê de bes ew tiştek mêşkê xelkê bes ya rast ya dirist ew e vêt jinik bê bête agehdarkirin an hizirê bikeyne di serê wê de hêşta ya dugiyanî ne piştî zarokî dibit ez bêjim ez şîrê gireng e tu bide ne wextê ewa dugiyan da nefsiyen û cesedediyen ya musteed bitin ku şîrî bide ta zarokê xwe û ya duwê jî ev xelkekî dibêjin ku cismê jinkê pê kirêt nabitin. Yanî ke sing pê ew dî nabitin dê her mîn teştê xwe ku jinkek tirsitin ku cismê wê kirêt bitin. Ev deyk eva şîrî dete zarokê xwe heke şîrê xwe dirist bidetê rojane hizar se'ret herarî fiqidan diket. Ew deyk naqelew bit bileks dê zeîf bitin. Heke dirist şîrê xwe bidete zarokê xwe. Vija ev hizret mişkêt me de xelet in, ne dirist in. Belê. Heger şîrî nedetê. Belê. Yanî gelekê teyne xwarina belku tiştekê besît, dê belê hêt şîrê xwe şîr nahêtin û êdî neşêtin şîrî bidetê. Çend kartêkirina xwe bi ji bilî zarokî, çend kartêkirina xwe li deykê heye ku em bêjin şîrînê dide zarokî. Çimkû jê tiştekî xût dê dermanekî ji layê nûjdarekî wergirîtin êdî şîr namînît. Şîrê wê dê hişk bitin. Şîrê wê dê hişk bîtin. Ev e çend kartêkirina xwe ya nerênî dê li deykê ketin bo deykê çend xerab e. Ya êkê vê deyk her çita nûjdarekî tê bigihîn ku ez şîrdana sirûştî min ahî ez deme zarokê xwe da ew nûjdar jî bizand ka dê çi detê û çi nadetê. Ya duwê jî gelek ya êkê madî yen dê şîrî kiratan tu zanî yanî heyvane çine pênc an şeş qodî ka dê kiratan. Ev e êk madî yen. Ya duwê nahiyeta sihî yanî wextê biçîk nisax bit heke bes şîrdana sirûştî hebitin. Heke persîv bitin dê bijine deyekê şîrê te îlac e. Heke bi te îshal havînê û nisaxê tu zanî zikçûnê û ew diyê şîrê deyekê her îlac e. Yanî tu dibînî ev jinka şîrê xwe bi tenê dide te zarokê xwe. Her dê bê derman ji xestê zivritin. Yani çimkî ew şîrê deykî dide tê ecsan menaîye teyîn. Menaet şîrê wê çite cismê biçîkî de û biçikî miqawemeya hey bo êşa. Eksê evê dî evê şîrê sirûştî vedixotin ew menaet bûna çêbitin û ya dû jî tehzîra şîrî paqijkirina memkî evê bitlî evê şîr tê de tê çêkirin. Belkî ne geleka paqij bit belkî ev xwe nisaxiya bo zarokî çêketin. Ya dî jî şevê yanî ew deyka şîrî dete zarokê xwe. Yani dê bi xweşê têr nivit jî. Ferqî eva biçikê wê dê kete girê nîv saetê heta şîrî tehzîr diket û t'în tu wext pê dibêtin. Bîtin heman dem de em bijîn ew viyane jî navbeyna dayik û zarokî de nemît heger bitlekî bidite ser devî wê gavê şîrî bide dê beseke rabîte ve zehmetê dê pê ve betin dê şîrê xwe de tê vîtin viyaneka êkcar zor jî çêbîtin. Diktore cenabê te behsê wê çendî kir ku vêtin bîşte dev nojdarekê taybetmend bo wê yekê bêjte ku ez şîrê xwe nademê. Ser çi binema nojdar dê rêkê dete dayikê ku dayik şîrê xwe nedite yan dê rabîtin hebkekê yan tiştekê dê de tê ku şîrê dayikê hişik bibîtin. Ser çi binema boçî eve qedexe nîne boçî Em bêjîn nojdariya xêzanî hewa we nekiriye ku hîn hizira dayikê wisa berfireh naket ku neçîte def nojdarekê ku nojdar şinî hepkekê bidetê heta şîrê wê bête em bêjîn qet'e kirin. Ez her carê ku dibêjim ez bar nekem nojdarek hebe bizantin ev jinke di şîrî dete zarokê xwe û rabit şîrê wê hişk ketin. Îleh êşeka giran hebitin, ew jinik neşit şîrê xwe bidetê. Mihtacî hinde dermana bitin, ew derman çine di şîrî de û xirab bin bo biçîkî û xirab be deyk dermanê xwe newergirtin. Li vê haletê ez bar dikem, bes ez bar nekem çi halete dî nûjdarek hebit hez ket deyk şîrê xwe nedeta zarokê. Zor can. Bes deyk jî berdewam qesta nûjdarî diket yanî hewlidet ku nûjdar dermanek lê tê ku şîrê wê em bêjî nemît. Em dê va peywendiya wergirîn dore. Êvar baş. Êvar baş. Belê. Kerem ke. Çavê. Ser serê min, ser çavê min. Ez çim beşdar bim gel we? Ser çavê min fermo. Min pirsiyareka hey. Belê kerem ke. Kerem ke. Kerem ke. Ehlen ser çava. Çawa başin? Ser çavê min memnûnê te yine fermo. Ez çim pirsiyarekê bikem ji doktorayê? Kerem ke, kerem ke. Biçik heye şinê xwedê didet. Rojê çend car başê hîletê başê deykê? Zor can. Her ev e bû? Şînka xwedê didet. Belê. Her ev e bû? Belê. Zor zor spas bû te. Peywendiyeka dî me heye? Alo êvar baş ka kovan. Ka kovan êvar baş. Alo, kak Bilbil çawa êvar? Memnûnî te me bira, kerem ke. Alo. Ser serê min. Çawa êvar çi kak Bilbil? Memnûnî te me bira, kerem ke. Ji te razî bikin. Kak Bilbil ez nîkiş bînerê vî bernamecî me. Memnûnî te. Gelek gelek hez dikim. Memnûnî te me. Û min min diya bes ez tiştekî bêjime te. Tu dê Kakovan nemat gel me. Hez dikim dubare peywendî bike eve kakovan bo yekê her serencek û têbîniyeka te hebîtin di berçav fergirim û memnûnê te me. Diktore peywendî digel me hebû behsê wê çendê dikir ew xwîşke bû bêjtin zarokî rojê çend cara li destpêkê em bêjîn şîrî bixwit bes ne em bêjîn tenê şîrî bixwit çend şîrî bixwit. Çend bin vîtin yanî çendê hişyar bît, çendê nivistî bîtin. Ev em bijîn heker ev bername te bo deyka şirove kiriba. Belê. Şîrdana zarokê şinîka xwedê detin vêt ji du saet û nîva heta pênc saeta carekê bitin. Belê. Bes ev îtîmadê diket ser zarokî xewa wî. Du çi çawa dê zan biçikê wê têr bûye bi şîrê wê an ne. Ya ewilî di wextê ku di çend wextî hîltin. Belê. Di zarokê xwe çend wextî hîlte ser singê xwe de şîrî vexwtin. Çi nabit ji 20 deqa kêmtir bitin. Feradan 5 deqa şîrî dayî bidana ew ekîd piştî nîv saetê dê birçî bitin. Vê ji 20 heta 25 deqa. Û wextê şîrî deta zarokî, zarokî wê çi nabit ji du saeta kêmtir bin bitin. Heke ji du saeta kêmtir nivist mena wê ew têr nebûye. Mena wê şîrê wê kêm e. Yanî vê den wextê şîrî detê pitir ji du saeta ev zaroke bin vîtin. Belê eger pitir ji du saeta nivist ew diyar dike çimkî Li derve ew dê wezn dikin, da bizanin şîrê deykê baş e an yê kêm e. Dê biçîkî wezn kin, pişîngî dê deyk şîr detê û dê wezn kin. Dê zanin ka kîfayeta xwe xwariye an ne. Bes terîqa bi sanehî eva li mal mirov dê şit hesêb ke. Dê şîrê dete zarokê xwe. Şîrdan çênabe ji 20 deqa kêmtir bitin ji ber 10 deqe di ewilî şîrekî zelal têtin. Di gelek bijin em şîrî dêna zarokê xwe bes zeîf in. Sebeb ew e piştî 10 deqe di ewilî ew 15 deqe dî şîrê bi duhn têtin. Ev ê qewî û ev ê biçîk pê weznê wî jî zêde dibitin. Vê cadeyek çênabe ji 20 deqa bi kêmtir didetê. Vê di 20 heta 25 didetê. Û piştî şîrî didetê zarokê vê dibin bit ji du saeta pitir. Eger ji du saeta kêmtir nivî ev zaroke ne têr bûye. Ji ber hindê rabûye û birsî bûye ve. Zor can. Em dê va peywendiya wergirîn. Kî digel me bû? Alo. Seserê min deyka dilînê. Îbar baş bira baş ê. Memnûnê te me seserê min. Deyka dilîn gelaye bira. Serserê min. Îbar baş. Memnûnê te yî. Xêrhana mêvana we bike. Zor zor spas. Piştiyareke doktorayê heye. Kerem ke. Kerem ke deyka dilînê. Doktora min biçikê min heve heyne ku 20 roj e. Ewlî şîrê min gelek xas. Belê. Û piştî heve sê çar rojek ez hindî şîrê xwe demê nade naxwe. Tehdayî dike me devî de hema naxwe. Yani ez çima hewe kem yani tehdayî dike me devî de şîrê şîrê min bixwe. Belê. Û yani mesela mesela singê min ekî şîr eger demê gelek singê min pêşi. Deyka dilînê tu tiştekê dî berra de zarokî yanî piştî bûye heyvek û 20 roj. Belê belê şîrê emelî berra deme. Zor zor spas bi te deyka dilînê. Zor spas. Deyka Yosivî digel me. Deyka Yosivî. Serçavê min kerem ke. Bes bê zehmet min tu ya şişyarekê ji dixtora bikim. Şîrê min ez dim biçîkê xwe bes kêm e. Ez yanî îlacek tiştek heye pê pê bû çekê zehf bit şîrê min. Zor zor cane pisyareka cihê xwe de zor zor spas bide deyka Yosivî. Behsê jiyê zarokî nekir. Bes behsê şîrî kir dê çawa zêde bît. Bes em ê dayika dilînê behs kîn bîştin heyvek û 20 roj e. Heta heyvek û 20 rojê em bêjin heta va dema şîr baş dixwar şîrê dayikê. Lê piştî hingî şîrî naxwit û eger jî dibêjtin ez şîrê dijî ev ê ku em bêjin yê em dibêjin yê emelî yê qodîka ewî jî berra detê. Bele. Ya êkê Pê zanîn hemî dibêjin ku sê heyv di ewilî hemî jinik dişên şîrê xwe bi tene dêne zarokî. Piştî sê heyva nisbeteke jinka bije 30 heta 35 pîçeke şîrê wa kêm bidin. Bes ne li hemî ya. Ev e zarokê wê heyvek û 20 roj. 20 roj e. Gel deyikê hizira şîrê emelî kire di serê xwe de merkezi demaxê şûl dikin û şîr kêm tê de singê wê. Ev e ya ewilî hizira şîrî. Gel hizir kir ku şîrekî dî hey bedîlê hey. Otomatîkî dê şîrê wê kêm bî. Otomatîkî tiştekî hey biçikê wê pê têr bit. Ew xwina zehmet det û yanî ew hez ket bes eqlê wê batin biş tiştekî diyê hey. Vêca şîr îdrara wî kêmtir yanî tedefuqa wî kêmtir lê têtin. Bes teman dem de biştin ez xwe yanî wekî ku cenabê te gotî emeliyên jî ez şîrekê dijî demê tu nabînî ev e jî her bîte eger ku şîrê wê nexwit. Vêca heger mirov Şîrê dî jî dete biçîkî. Ferq navbeyna şîrdana deyikê û ya bitlî ya serkê bitlî kunka wî biçekê ew fireh e û şîr serî têtin. Biçîk mihtacî ne xwe pas tên tin û mêşikê biketin. Ya di wê şîkê şîrê tisîkê exlebiya wan a şirîna hiya we pitire şîrê deyikê. Bica ev her du amil ew dikin ku biçîk hez şîrê deyika xwe naketin. Zor can e. Şirîntir e û bi sanahî jî tête xwarê. Zor can e. Deyika Yûsifî pisyareka can dibêjîtin behsê wê çinî dikitin dê çawa deyk şîrê xwe zêde ketin. Heke şîrê deykê kêm bîtin gelek cara deyk wê gazindê jî diketin bêjîtin şîrê min ê kêm bû pîç bîçe pîç bîçe hema êdî nema ez mecbûr bûm şîrê dî evê em bêjîn yê qodîka yan xwarineka dî bideme zarokê xwe çawa dê deyk hewl detin yan em bêjîn dê şêtin şîrê xwe zêde ketin. Belê. Hêşta jinik ya du giyanî heyva şeşan heftê vê dest pê ketin. Ya êkê vê dixînina wê ya kêm nebidin da şîrê wê kêm nebidin. Ji heyva şeşê dê dest pê ket xwarinê bi mifa xotin. Wekû çi tiştî mifa? Wekî şîrî gelek vexotin, deyki bi xwe şîrî vexotin. Bahî va bi xwe, moza bi xwe, fêqî gelek bi xwe tin, ev tişt bi mifa keskatî gelek bi xwe tin. Di xîna wê zêde bitin, wextê zarok hebitin, şîrê wê jî hebitin. Piştî zarok dibitin, vê her carekê deyk şîrî bidete zarokî bi singê xwe bi ava germ bişût. Bes bê sabîn. Mudê pênc deqe dê li ber henefiyê ava germ bi singê xwe ket û di wekî mesajekê bû çêketin yê besît dê ev xwe şîr ête singê wê û kêm nabidin. Û jinkê di me piştî zarokî dibin xwe îhmal dikin. îhtimamê nade nexwarina xwe. Dê çawa şîr êt heke ew tiştê baş nexotin. Manê ew jî mihtacê xwarina saxlem bixwe tu tiştekî baş vexwe. Şîrî vexotin gelek ca dibêjin doxtor e em şîrî bo zarokê xwe bikirên bij min ne bi xwe şîrî bikire. Şîrî vexwe dê şîrê te pê zêde bidin. Xwarina xwe saxlem ke da şîrê te pê zêde bidin. Şîştina singî gelek muhîm e bi ava germ her berî şîrdanekê. Zor can. Diktore hîn varên ma dema digihîne em bêjîn wa kesa wê qesta hewe dikin. Belê. Çend pêgîriyê pê dikin. Heqet ev rên mayên em bêjîn gelek cihê xwe dane hemî bo saxlemî û jiyaneka tendurist in. Kesan çend pêgîriyê pê dikin dema hîn varên ma hosa dibêjine dayika dibêjine her xêzanekî çend pêgîriyê pê dikin. Xwedê wextê van pê zanîna zanin gelek şo pêgîrî dikin heta hedekê baş yanî. Zor can e. Diktore cenabê te behsê bingeha kir ku li bingehê saxlemiyê em bêjîn me bingehên saxlemiyê teyn ez vê pisyarê jî bigihîn me cenabê te. Bingehên saxlemiyê çend bine egerek çend bine harîkarek bo yekê tertîba xêzanê çêbîdin xêzaneka nimûne ya ciwan û mureteb lê çêbîtin. E di va bingeha de ew rênma hene ew ên ku li bingehên taybet hebin? Belê. Wekî min diyar kirî merkezet sihî ev li Duhokê heye bingehên saxlemî. Gereka hey, gereka her çend gereka êke. Hemî ay tên ev programe û ya ewlî mumerîdek ya an nêrsek ya şehreza û ya hatiye wekî dibêjin tedrîbkirin ser vî programî û pê zanîna digeh te nexweşî digeh te jinkê wextê tê den û ji her heyvê sê çar muhadareka jî li bingehî têne danan bi xelkekî têne komkirin. Ev programe ne yeke bi neyî niye bes yê baş e gelek ev ez dibêjim ji 2014 an berî hingê şulekê rêkûpêk tête kirin. Xelkekî kom dikin bine 20 nisaxek bes kom bin mirov bete qaekê erdêk Deh deqa, pênc deqa, dî fextê wa hey, hindek rênmayên saxlemî em deyne wana. Belê. Ev em bêjîn vê gavê hîn evî karî li bingeha dikin. Belê. Belê. Diktore rolê ragehandinê em bêjîn ragehandin çawa dê şêtin xelkî hişyar ket bo va babetên ku vê gavê te gotî ya fere ragehandin çi biketin? Ya fere çawa bernameyên hişyarkirina xêzanê hebin? Çawa bername hebin ku tertîbkirina xêzanê û heta dîmayê Rolê ragihandinê çi ye di vî biwarî de? Wekî tu dizanî wekî berê xelk cerîda û mucella ez bar neke heta hedekê bixînin bes televîzyon kes nîne nesehketê. Ez bînim rolê ragihandinê ne gelekê baş e. Yanî wekî hemî îlanat û dîayata wextê televîzyon de derêxîn nav beyna muselselata nav beyna beramica bila hinde îrşadata sihî jî. Heta hedekî bêjin peredan ser şîrdana siruştî, ser rêkxistina xêzanî, ser paqijiyê, ser gelek tişta yê diferin, yê esasî ne û yê diferin. Zor can e. Doktora Havîn demê vere bi dîmahêkê ve çû, lê heke cenabê te peyveka dîmahêkê hebîtin, te heqê hey tu fermûy. Belê. Ez careka dî dizivirim dê behsê taybetmendiya me ya xêzanî bikim. Belê. Li parêzgeha Duhokê 2014 hatibû qerardan ku çar an pênc senter bêne vekirin bes ber qeyrana aborî yê pêdiken bes Muteexir e. Piçkekê muteexir e bes weda hemiyê muteexir e ne bes ew. Bes heta hedekî em ê pê dikeyn û em hez dikeyn xelkê me pitir di nûjdariya xêzanî bigehetin. Me bingehet êvarî ji sê teyn em nûjdar di xêzanî lê dirînîn. Û ya ji min ve heta radekê em xelkekî ev rênmaya em tê digehînîn. Ez hez dikim ragihandin pitir giringiyê bidete evî babetê û ser nûjdariya xêzanî jî pitir bi xelkê bête diyarkirin. Doktora Havîn zor zor sipas bo cenabê te ku te ev rûke mêvan bû gel me. Zor zor sipas dubare û rûniştinê digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Memnûn gelek Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştivî, vê çendê em gehiştine dîmahêka xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hîviya me we em şiya bîn pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn, pîçek xizmeta xêzanê bikeyn û û em bêjîn darêtina bernamên xêzanî. Heta em û hîn û xelekeka diyavî bernamey jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin. Bi xatira we.